Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em ê îro bibin mêvanê gundê Cewher. Gundê Cewher ji xwe girêdayî navçeya Amûdê ye. Em ê herin cem dayikê xwe, em ê dayikê xwe ziyaret bikin. Rewşa dayikê xwe ji xwe wekî her car û me re derbas bin û dizanin me çi pirsê xwe jî ji dayikê xwe bikin. Em ê niha herin cem dayikê xwe, em we jî dawet dikin bi hevdû re em ê derbasî gund bin. Merheba. Çawa yî tu baş î? Çavê we tu sax biro elhamdulillah. Tu çawa yî? Xwedê ji te razî bê gelek spas. Em dixwazin hema navê te nas bikin. Navê min Hemdiya Emer Sînan. Wey ser çavê me yadê ser serê me. Em kêfxweş bûn ku em bûne mêvanê mala te. Tu jî bûyî mêvanê bernama Çanda Dayikê. Gelek spas yadê. Erê wela elhamdulillah. Ev bernama xweş. Wey tu sax bê yadê. Saxtir yadê saxtir. Em dixwazin hê bêhtir yadê Hemdiya nas bikin. Yadê Hemdiya ji kîja eşîrê ye? Ji kengî ve li vî gundî ye? Çi kar di vî gundî de kiriye di jiyana xwe de? Ji bo wî temaşevana jî em dixwazin tu bê bênê ser zimanê. Xwedê keçika min karêk min kiriyê ez zarok bûm ez mezin bûm wek dibê ez bûm temam bûm yanî min karê mala bavê xwe dikir. Tevî zopa agir hebû, tenûr bû, tifik bû ev giş bû. Ev ardûyê vê tifkê û vê tenûrê û mesele zopa ardû giş tik yanî ez qîza malê bûm. Bes welleh ez zarok jî bûm. Ê ew xelas bû. Ez hatim îja ma mala apê min da hevdû berdêlî îja ez hatim vê malê. Ev mala ya jî wek me bû. Ew jî zopa ardû bû, tenûr bû, tifik bû ev giş bû. Ardûyê me wek dibêjî tevî Bişkul bûn, heşî wecihê te bişkul bûn, tar bûn, elûçik bûn ev giş me çêl kir. Me giş dişewitandin. Erê. Piştî wê îca ez ter bêjim eşîrê me ev in wek bişter got. Eşîrê me mala Sînan eşîra min e. Mala Ebê ew jî eşîra me deqorîn wek me ne. Mala Elî Kawlo, mala Ewsês Hedolo ev her çar eşîr bûn di Ceweriya de. Ê bi Xwedê ji wê wextê di heta niha te dî va wek bê emrê me giya vî wextî. Me berdewam kir. Emr dirêj bî inşallah. Tu sax bi Rebî e. Ê bi Xwedê ev bû qîza min. Karê me wilo bû yanî. Pûş bû, ji te re bêm çol bû, me çû pûş danî, me çû tişt miştana giş danîn ev karana karê me bû me çaxê. Îja ana ev kar qulipî. Bûyî mesele bûyî xaz û bûyî zopa mazotê û bûyî mesele nanê firnê yê ev giştik xweşî ji me re hat Xwedê giravî. Bes çi fêde me tu tam ji vê xweşiyê jî nekir. Na wele alem nahêlin em vê xweşiyê şa jî bibin û ev xweşî ji me re jî bimîne. Em hêvî dikin gel xweşî ji me re ji ê wek we rî jî vebe. Ê me emir va derbas bû çû. Wê emir dirêj bê. Me jî ji cem we dest pê kiriye. Erê wele. Tecrûbeyê we jî em jî pê mezin bûne. Erê wele. Yadê ji xwe te behsa soba tepika kir. Erê wele. Erê wele. Ew xwarina we wê demê. Yanî xwarin çawa bû? Xwarin qîzan. Menê dermalak bigirta me giş goşt dikesidan, me ji xwe re goşta nerm dikir êvarî sibê me radibû ya girar ya birinciya me berda dikir. Mastê me hebû, rûnê me yê hur hebû, ez ji te re bêjim. Xwarina me gelekî xweş bû. Giş tebîî bû. Hêkê me qelandî, mirîşkê me bû, goştê mirîşkê me bûn, goştê elokê me bûn, goştê pezê me bû. Yanî wê çaxê gelekî paqijî hebû. Paqijiya xwarinê ha gelekî hebû. Ê bi Xwedê anha îja wek dibê û xwarin zehmet bû û cirayê nexweş bû. Çandinî çawa bû? We çi çand, we çi çinî? Te dît dibêjin her keskî milkê we, erdê we, ê we çawa bû? Berê berê. Me nîs diçandin û min û amoja xwe me çinî. Zilamê min staz bû, talibê medresê bû, me qîmî şû nedikir. Ez û amoja xwe me nîs diçinîn, me dikir kom, me tanî dikir bênder, me cercere ser digerand, hûr dikir. Û em pê diketin ber didêra, nîs diketin alîkî qîza min û ka diket alîkî. Me ew nîskana ji xwe dadigirtin, me difirot, me xwe pê dieyşand. Me ka xwe jî ji xwe caş pezê xwar tedî pezê me dora 20 kulekê me tim hebû. Eh. Ê ana kuleke ji devê deriyê me tune ye. Nexwezî bi ana ha. Xwedê. Hêzê we yê rûn jî hebû, ekî de meşkê we jî hebûn. Meşkê me hebûn, me dew diklarî welleh. Ez şivana pez bûm. Min pez van newalê me gişa digerand. Ez hatim, min dewê xwe dikil dikila, me nivîşkê xwe û masê xwe yî miya da tanî ber xwe tev qeymax me dixwar û min radibûn ser xwe. Ê welleh heyayê vanê birçî jî nedibûn ha. Yanî gelekî xweş bû. Ê Xwedê ana îcar. Zarok li ku diman li wê demê de? Xwedê zarok çûçik bûn wê çaxî de. Heya ew jî mezin bûn wek dibêbûn deh 12 salî ew jî çû ber kuleka. Îca Xwedê giravî ez hebkî bûm kevaniya malê te dî ez li kar marê çolê sekinîm hebkî. Me hebkî deş karê çolê jî berda. Ê Xwedê. Ez dibêjin bi yek dikê ve cego zarok li kî digirin dibê behrawa. Îca zarokê me jî wek dibêje cêriyê te bin ewilî lawik bû ne keçik bû. Sax bi Rebî eh. Keçika me a ser serê çar birar çêbû. Biçûk bû bi Xwedê her du lawikê min karê min dikirin. Rêzan û Mihemed Xêr. Xwedê emrê dirêj. Ey wele tu sax bi. Ê bi Xwedê me wilo berdewam kir qîza. Emrê me wilo çû heta roja îro. Emr dirêj be îşallah. Sax bi Rebî elhamdulillah. Emrê te îşallah emrekî dirêj pêşiya te bê. Sax be elhamdulillah emrê me yan ha em çi jî dixwazin. Em dixwazin îja em jî we xelkê ji xwe re tişkî şa bin welatekî jiyanek xweş em jî tê dirûnên li cîwarê xwe li welatê xwe. Yanî welatê xelkê ne ne welatê me re qîza me. Em dixwazin tişkî lo bi dest me keve û em giş bi hev re bitifiqin. Û bera ev ev xayîntî mayîntî ji nav me derkeve, em paqij bibin. Bi Xwedê ev xayîntî derkeve, em ê bin xwedî welat. Îca înşallah em hêvî dikin ku derkeve. Ku paqij bibe û em jî hîn em jî sax in me jî bidî tahma ji bona ew Înşallah hûn ê bibîn. wan şehîdê xwe şa bibana. Înşallah xwîna şehîdê me bi şeya naçe. Sax bi qîza min, sax bi Rebbî. Bi Xwedê em wilo wek dibêje eyşîn. Û ya ehle û sehla hûn ser çavê me hatine. Ji wir heta vê derê ez gelkî kêfxweş im. Erê wele gul em we dibînin gelkî bêhna me Em jî bi dayikê weke te em jî timî kêfxweş in ku em jî bi we re dirûnên û em layîq in ku em bi we re jî mijara çêkê. Înşallah hûn layîq in hûn ê tim layîq bin jî înşallah. Gelek spas yadê. Yadê ji xwe dîsa em herin gotina te bi şekir. Em herin ew çaxê di wê demê de kehrebe çawa bû? Xwedê karibe baş bû, karibe hebû. Kehrebe hebû. Erê karibe hebû. Me xesale kirîbû, me xesale zopa ser kahrebê, me ez ser bêjim qelaya ser kahrebê, av me tê ev çîk çêdikirin mala min ê. Ev nanê me re li hev digerî navî ji bîra min çû. Me tê Mariya çêdikir. Yani xiradê me gişê kahribê bûn lê ji ana wilo giş melanî nemayî kahribe. Me ew ew Mariya hingî bi tenûra jî we çênedikirin. Na welleh. Ew nanê şilkî ser sêlê, ew nanê erdikî ê savêr û ev tişt çênekirin. Ewana wexta el cem ca xwe min çêkir, rehmetiya ca me çêkir. De ka me jî bielmîne rehma Xwedê lê. Xwedê rehma Xwedê li min diyê. Hişê me ji ya ku lev dixin û dikine ya kehrevê de nîne. Ard dixist firaxê, ruhn dikir teqrîben wek çi weke hewle wek meyirê. Û ja sêra xwe daniya ser paporê û berdayê. Hewa fire dibû û ja nav rûnê hur diha. Ja ah qoyse çê. Ew jêr digotin nanê şilkê. E nanê şilkê. Nanê şilkê. Erê walla. Ewa ya. Ew ser sêlê bû. Ew eh ser sêlê bû. Erê sêlek me ya hewro hebû. Hewro hebû. Sêlek wilo fire bû rûnê hur dixistê. Ewa diqeland derdixist û derdixar ah qoyse ji me kuflet giş çê. Firavîn bû ha. Yanî ew terika nema hûn çê dikin. Ma em hatin satin fê de hew çû. Ya dê diqevêzê ya dê diqevêzê tê roja me ya îro. Erê wallah. Em dixwazin va rojê berê çi bûn. Ew wexta ji xwe digot derdiketin, enzêl hebûn, enzêl hebûn, den hebûn, cêr hebûn. Ew di wê demê de em dixwazin em herine cem wa wa kêliyê hingî. Ewaya textê mala bavê min hebû, dar bû. Û ji hewlo kelpîç birî, kelpîç hewlo lê kiribû, ji mastê xwe ser da tanî, legana mezin û ser da tanî. Û denê wê jî cê den jî dûr diçê kiribû, ew jî ji ava cemidî û çoçik nav de bû. Îca ca min gelkî paqij bû. Ca min tiştê devê firaxê giş girtî bûn ha ji ber mêşa kelmêşa pîreke gelkî meaş bû. Rehma Xwedê li wê were. Sax be. Evaya xiradê can bûn e. Denê wê û legana wê mast û wek dibêje firaxê wê şiştî giş di wir de bûn û wek dibê adeta wan ev bû. Pê wan kek bû oda ku feqîr bû. Me pê diqedan cana tu ner dinya pêş ketî. Ha tu bi Xwedê kê hingî xweş bû wele niha. Welleh wê çaxê xweş bû. Xweştir bû ne? Gelekî. Erê welleh. Ew salon û ew oda yanî ew den û cêr ew digotin ya ber cêr jî hebû û ya ber denê jî hebû. Erê ew sehle ew qedeh bûn çi bûn ew jî Cê çoçika wê jî çêkiribû. Çemçik bûn. Çoçik bû erê wallah. Ez şaş bûm min got qedeh. Çemçik bûn. Û paçikek jî bi ser dena xwe dikirin û di bin denê de jî tişt çandin. Ew Wek toqa gurovara halo kiribû nav kelpîça û denê xwe xistibû. Ne bûz û ne kehreba. Na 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 te vedixwar te digot qirayî. Ma hingê avê bîrê me jî cemidî bûn. Lê rast. Tu gihayî bîrê dewlaya dê. Erê min tanî wey min av tanî. Ew bi dewla we. E bi dewla û ja ez ez çûçkan û wila ez na a dewla jî bûm. Min şirîta dewlê dikir qirtika xwe û min radişt sadlekê û û ja bîdonê zeytê eholo hebûn eholo eholo şixulê şeş kîlo hebûn eholo. Min tije dikir min dikir destê xwe min şîrta xwe ji dikir stûyê xwe û min radişt sadla avê jî. Erê wala. Yadê ji xwe ew dewl digot tame ava wê dewlê gelekî xweş bû. Di wê demê de wexta kulek jî ew xwedî dikirin ew digot zembîl hebûn. Em di şibhetê dewlê bîra de bûn. Ew zembîl jî di destik bûn digot pes pê êm dikirin, kulek pê êm dikirin. Dewlê lastîkî hebûn. Erê dewlê lastîkî bûn. Û ev te dî hewdê wan ê pes hebûn. Hewdê wan herrî bûn qîza min ne ê sac bûn. Herrî kirî hewd û her. Bi dîwara ve bûn. Bi dîwara ve bûn. Erê walla. Yanî ew qad te'b û ked. Erê walla. We dît. Erê walla me dît. Û di roja îro de jî. Elhamdulillah. Elhamdulillah dîsa zindî maye. Dîsa zarokê we yanî jê ne dûr in. We zarokê xwe re gotiye ev tişt. Erê walla me giş ji wan re got. Li vir jî dîtin mal mala kalkê wan jî wilo bû. Dîsa ev hewdê pez herî bûn û meşka me hebû û wek dibê sê piya me sê piya me meşka xwe da vêtê me sê dar bûn tedî halo sê dar û hewlo. Hewlo. Eyn heme pev girê da girêdayî û me meşka xwe da. Digot sexm in sexmê bî. Me di vê hewşê ve erê xwezî wê çaxê gelekî xweş bû. Niha wexta tu behs dikê weke ino li vê derê ne. Yanî tu dera de neçûne keda destê we ye. Ya dê kam vegerin eşîre eşîrê di vî gundî de. Çend eşîrê wê ne, çima ev nav lê bûa. Dixwazin ji te jî nas bikin bi rastî. Xwedê keçika me me çavê xwe vekir got kalkê me Cewer e, Cewher e navî. Îja ji kîja welatî hatî, ji Tirkiyê hatî, ji ku hatî em nizanin. Got em. Bû bavê bavê te, bavê ciya te. Na, belkî bi çar bi çar pênc bava dûrî bavê me yî jî. Yanî bavkê we ye. Eh bavkê me yî eh. Erê. Eh. Navî Cewher e. Navî Cewher. Yanî ev gund jî pê hatiye binavkirin. Eh eh gundê Cewher e. Gundê Cewher. Ew bi xwe tê de bû ja qey dûr e. Ka belkî berî me jî hinek ketine ha yanî. Yanî eşîr jî ji derve hatin yan jî ew jî bavikek in? Na na em eşîr em ê hev in. Kesî xerîb di me tune. Ebed malek xerîb tenê li cem me yî. Ew jî ji jor hatin. Ew jî bûn tabî me xwe tev me kirin. Mala Sebiyê Heso. Eh. Yanî eşîr deqoran e wala cewher in ça? Deqorî ne. Deqorî ne. Eh deqorî. Erê wal. Ser çavê min Çavê te sax be xeyr çavê te sax be. Tu bixwazî dawiyê de tu ji bo ji xwe navê eşîra te got hemî eynî eşîrek in eşîrek jî ji derve hatiye. Erê wala. Ez silava ji we gişa dişînim. Ser çavê min yanê ser serê. Û ji heval û hogirê we gişa dişînim. Ser çavê min yanê. Û îşşallah Xwedê vê keda we gişa li erdê nexe. Em hêviya me bes di vê tenê de heye. Gihema em bi vê kedê şa bibin. Îşşallah dayikê me hemî wê bibînin. Dayikê ku nedîtin jî îşşallah wê di gorina xwe de rehet bin. Û îşşallah çi kesê ku kar kiribe ji bo welatê xwe, ji bo kurdîtiya xwe jî wê bigihê meqsed û miradê xwe. Em ji te gelek gelek spas dikin ya dê. Elhamdulillah em ji wê jî ne mehrûm in şikir ji Xwedê. Wallah ez û bavê zaroka çûm ji siba şeş heta şeşê êvarê. Elhamd ji Xwedê re. Heta roja îro jî çi ji me bê xwestin bi Xwedê min cehz. Elhamdulillah. Saeta te Me xwe neda yanî. Yek çi bike yek ne poşman. Oxira wê de jî yek poşman nabê. Na înşallah. Gelek spas yadê. Em jî kêfxweş bûn. Gotinê te, bê bîranînê te em jî dibêjin keda got te kirî jî înşallah hemî bê pêşiya te û zarokê te jî Xwedê Teala îşê we jî sererast bike. Em jî dibêjin gelek spas malî ava. Sax em ne poşman in înşallah. Elhamdulillah yadê. Saxiya we gişa û roja we xweş. Gelek spas yadê. Hûn gelekî ser çavê min hatin. Ser û çavê te hezar salî. Sax bi ruhê. Saxbê min ê di xweşiyê de. Sax ke zeban sax. Sax. Merheba. Hela sehla. Çawa yî? Sax bî. Çawa nî? Ji te razî bî, rehmet dê bavê te. Bi xêr hatînî. Xwedê xêrê bidê te, rehmet dê bavê te. Çi halê we yî? Kêfa me gelkî hat û îro hatin bû mêvanî me. Gelek spas. Walla wilo mêvantiya we xweş bû wilo. Em jî kêfxweş in. Ya ehla û sehla ser çavê me Gelek hatî. spas. Navê te bi xêr? Menal. Wey ser çavê me, ser Sax be. Kerem ke. Em kêfxweş in bi mêvandariya Menal û Menal jî deriyê xwe ji me re vekir û em jî bûne mêvanê te. Ser çava. Sax be gelek spas. Em dixwazin hê bêhtir te nas kin. Ez Menal Hisên im, Hisên Aglî. Bi Xwedê ez ev 25 salê me el hatime gund. Ez ji bajêr im, ez ji Amûdê me. Ser çava. Bi xwe dayika min jî ez ana behsayê bikim yanî ew jî. Em ê çine cem te û dayika te? Em bisekinîn. Em ê herin cem zaroktiya te bi dayika te re jî. Bes bêhtirî xwe em zanibin Menal ji kîja eşîrê ye. Te got te got 20 salê me ez li vir im. Em herine cem bîrayînê te û dayika te, tu ji kîja eşîrê yî? Ez zazakî me. Ser çavan e ser. Ez ji kurdê jor im. Ji wan dibên Dimilan e. Wek min got ev 25 salî me li vê dekê min bi xwedê heyata gund gelkî xweş e. Wilo cewek hede yanî tu di re ana bajêr jî wilo bi rastî ana belkî wilo hetkî wilo bajêr wilo deceyê wilo gelkî. Em tirsin ehlê bajêr ji me bixeydin. Erê na na bela acizî tune be erê. Xweş e bes heyata gund gelkî xweş wek dibê ana jî na tişê gişt tiştê tebîî ne. Nanê tenûrê, hêkê kurmancî. Ez te re bêm çî din ana wekî bin bê ana rûn, mast, penêr yanî tu zanê tu nekhakê jî tamekê jê dike. Zarokê te di cewekî ra dibin û wilo di heyata gund wilo wek ê menî berî. Wilo xweş e xweş e. Û welleh li vê dekê ez dem malê bûm. Ez hatim ez 17 salî bûm. Ez li cem mala xezûrê xwe bûm. Mala kuflet bû maşallah. Heft law bûn sê keçik bûn. Xeswa min te dît Xwedê emrê dirêj bide hazira bid wê jî. Nanê tenûrê lê dixistin. Rûnê hur lê dikirin digot hevrêşk jê re digotin. Heyata tebîî xweş e yanî ew jî têra xwe teebî te dît. Belkî belkî ji wê ji we re we behs kiriye ana. Erê walla. Em herin cem zaroktiya te bi dayika te re. Ji xwe te got ez zaza. Eh. Ew zimanê te çawa qulib zaroktiya te tu dayika xwe bi hevdû re. Ez min nedîtî bes qal dikirin te dît karkê me ji wir daket û em li vê de man. Û bavê me wan li vir çêbûn. Bavê min jî te dît ji Dirbêsiyê ne em daketin Amûdê. Bavê min li Amûdê rehmet rehmet kiriye û emir dayî hazira. Sax bi Rebî û ca dayika min sax e camê tentene wê çaxê çêdikirên. Ev neqiş ma neqişê bi elîfa ê berê ê wilo ber seriya ew çêdikirin. Em ji destê elmîn ez û xwe xwehê xwe. Nazîme, Fatma, em gijê elmîn elhemdillah. Erê wallah. Yanî we xwe jê elman we neqiş jê çêkirin? E, me neqiş xwe jê çêkirin. Dayika min jî têrka xwe te'bî ye. E. Erê wallah. Ev. Ew neqş û tentene ji xwe te got me xwe jê elime. E. Ew lîstik, lîstikê we çi bûn? Dayika te re ji xwe wexta digotin keçik zêde hebin delalî xwe jî li dayika xwe dikin. Ew mijarê di navbera te û dayika te de, navbera xwişkê te û dayika te de. Yanî hîn serê te de mane ew şîretê dayikê, ew bîrayînê ku ji me re digotin vir de neçin, vir de herin, porê me şet kirin, em dilorandin, çîrok ji me re digotin. Em herine cem wa roja. Te me xist eyamî wilo çi, wilo eyamekî wilo ku me re anim li tihmîza ca xwe de ba. Yani çiqas xweş Hem her newê bêhna hemvêza dayikê. Çiqas xweş bû xwezî hema hema wilo pênc deqa ji wan eyama vegeriya. Wilo yani hiniyeta dê û qîz yani wek çiqas ez bêjim yani nayê wesfandin. Nayê ebeden nayê wilo muqarene kirin çiqas ez bêjim ha. Ca me gelkî ji me hez dikir em neh keçik bûn. Sax bi Rebbî di keçikê me te dît ew rehmet kirin erê sax bi Rebbî. Ca me me bi delalî xwe dî kir elhemdulillah ya Rebbî bi ser bilindayî. Erê walla ca me yanî teqsîrî ji aliyê me dinexistî. Yanî kêmaniya wê çi be meselen ji aliyê me de ji aliyê xwehê min de yanî elhemdullah serê me bilind e. Elhemdullah. Elhemdullah ya Rabbî. Ji xwe dayika nedişt keçikê wa jî bişixulin wê demê de. Hemî ser pişta dayikê bû keçik jî pey wa de çû. Yanî xwe dielimand bêyî ku dayik zanibê. Hingî keda ku didan, şîretê ku dikirin, wexta diraketin yanî xwêhdan ser çavê wa bû. Ji keçikê xwe re nedigotin. Ev tişt dayika te ji te re digotin, nedigotin. Şîretê di pêşeroja te de çi bû ji bo te? Yanî digot vê bike, vê bike, vê neke, tu dûrî gelek tiştê bi zirar dikirî yan jî tu nêzîkî tiştine baş dikirî, digot vê bike yan jî te nedikir. Ew roj çi bûn yanî? Bi xwedê yana ez ji te re bêjim yanî ez bê qey çi dayikê heye yanî ji keçikê xwe re ji mala xwe re yanî naxwazî yanî ev qese yanî wilo te'del keçikê yê bî. Yanî dayika me ji wan dayika bû. Dayika me yanî nedixwest yanî şîretê gil me dikir yanî cîranê me gelek carana digotin digot bes te ca me hingî ca me ji me hez dikir ne tiştekî xelat em bikin. Digot te ca me li me kir agir. Elhemdulillah serê me bilind e. Yanî ji aliyê di meselen ji aliyê cîrana di ji aliyê mêvana di ji aliyê kar di ji aliyê di tu derkeve tu bi cîrana re bidû bistîni ji aliyê mêvanek dir ji aliyê tu here derekê di yanî her tiştek Ez bê qey yanî wilo wilo tim şîretê wê wilo li aliyê me wilo ana tim wilo ev şîretana di guhê me de ne wilo em didin zarokê xwe. Elhemdulillah. Elhemdulillah serê me. Yanî di mêjiyê me de çend kirine mexzûn. Ew terbiya hanê elhemdulillah ana em wilo didin zarokê xwe. Elhemdulillah serê me bilind e û Xwedê emrê dirêj bide hazira bid wê jî ya Rebbî Xwedê nexin nav deste sax Rebbî. Erê wallah elhemdulillah dayika min li Amûdê ye ew eslê yê ji Dirbêsiyê ye. Erê wallah elhemdulillah ya Rebbî. Yanî ew muzekeratê dayikê dihêlin ku yek çi bikê ji yek poşiman nabê. Di roja îro de jî niha tu dimeyzênê yanî dibistanên, zarokên, ayîna zaroka ya. Yek keda dayika têne bîra xwe ya yekî bi yekî sehl divê. Ew tiştê ku zor û zehmet Yanî te dîtin û dayika te ew tişt ji te re digotin. Tu li qay wa tişta bûyî eceba. Yanî dibêjin dayik dibêjin pêşerojê dê halo çêbê. Em dibêjin na çê nabê. Bes wexta yek li qayî dibê çiqas zehmetî çêkî re çê dibê çiqas yek derbas dikê wa zehmetiya. Bi xwedê wek mesela te got ana ji me re dibêje wilo me em zarok bûn em cahil bûn me tiştek netanî te dî me digot dem va em cem ca xwe me tiştek zehmet nedît. Bes piştî ku me mesûlî ra hiştê me nes qîmetê dê nas kir. Me nih nas kir bê ca me çiqas te'bî. Ca me çiqeyse ked dît û ca me çiqeyse dixwest serê bilind bijibe yanî wextê Yanî ji me re digot wilo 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 yanî me nas kir ku ca me riya rast tim dida pêşiya me. Wek ana me elimand yanî wek tu dibê ana malê ya li halê xwe qismê neqşa û tentena wek ana tu dibêje ev şalana ku me re davê ser piyê xwe û ev lefahiyê te dît cana jê kesk û sor û zer me dida ser piyê xwe ev giş em elimîn jê. Ew ê çê dikir û jê elimîn. Elhemdulillah. Em jê elimîn, keçikê me jê elimîn, xwehê min jê elimîn. Û ca wê çaxê xwendin tune bû. Ana xwendin elhemdulillah heye û ca em giş bûye xwendin û ca em zarokê xwe dielimînin xwendinê elhemdulillah. Tu jî çûyî dibistanê? Sefê şeşa ez çûm hefta jî şixulê feslê ewil û jê pê ve ez dima çûm. Wê çaxê zimanê me erebî bû te dît û ana elhemdulillah kurdî ye û serê me bilind e. Ji ber lûxa erebî tu neçûyî yan jî ji xwe tu hijê nekir? Na na wilo min jê min nema jê heze kir. Em zarok bûn cam çiqas hewilan jî wê çaxê. Te dî hin hene sehwa eşîrê ya malbatê ne hin keçikê we hene dibistanê. Na. Vê cihê te gotine te here jî? Cam çiqas muhawele kir wê çaxê. Tu neçû. Ez neçûm. Got her got her tê poşman bibe. Îştixaliyayê heya ana di vir min de ye. Tu got her tu neçû. Û ez neçûme çaxê. Niha di roja me ya îro de piştî te got 20 sal ez hatime vî gundî. 25 sal. 25 sal efwan. Yanî te behsa zehmetî xwe yî di vir de jî kir û şîretê dayikê jî yanî bûne emanetek ji me re. Em kete bin bandorê de jî. Te di mala xwe de ji xwe zarokê te jî çêbûn. Ê wexta yanî we kara maleke nû kir û helbet wê zehmetî hebin 17 sal tu bûyî bûka Ez zarok bûm. Ew zor û zehmetiyê te çi bûn piştî tu bûyî bûk? Hatî vê gundê. Tê ez wextê ji cewekî ket mere dikeve cewekî di yanî ji Amûdê wek bê bajêr were gunda ne wila gelek zehmet e. Uca hêdî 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 min dît heyata vê dekê yanî wek dibê ana jiyana vê de ji a wê de xweştir e. Ez wilo xweştir dibînim. Yanî tu bixwaz her tişt min yanî mitwefir elhemdullah ji kehrebê ji avê ji seyarê te hebin yanî tu orta te û bajêr tiştek tune ye. Ez hatim Wek ana dibêje jiyana min ez 17 salî bûm ez hatim te mala xezûrê xwe. El wê dekê mam heft sala. Ez piştî wê ez hatim ez derketim ez bûm li halê xwe. Bi rastî gava te dît mal kuflet bû mezin bûn. Yanî hew xelas Em derketin em. Û ji wê çaxê elhemdillah û heya ana te dît wê çaxê ez çûm malê cem xeswa xwe yanî xeswa min elhemdillah yanî tim riya rast da ber min. Wek mesela dayikê. Eh yanî ew jî tu bike neke yanî bûk wek xes wek qîz e di malê de. Wek ji bê ev tişta ya sih û ev tişta ya sih heya mere dikeve ser wî cewê wan de heya ge tê bibe eynî em tu bûyî wek wan. Ana li cem me, cem wan ez wek qîzek bûm ji wan re. E. Û serên bilind elhemdullah. Ji ber ge ca me tim wilo ji aliyê di mala xezûr de tim şîreta xêrê li me dikir. Tu xwedî şins bûyî cem dayikekê hatî cem dayikeke dîtirê jî wexta tu hatî mala xwe tu baş qebûl vê derê. E. Tu çend zarok anî? Yanî te ji dest di dayika jî tecrûbê xwe temam girtin yanî. Bi emrekî biçûk jî te hatî. Tu zarokê te wexta vê ca we mala xwe nû çêkir. Jiyana te bi zarokê te re çawa bû? Walla destpêka wê yanî Serhed û Zîlan tenê bûn. Ji mala xezûrê xwe hatim. Çarê vê taliyê li malê mala min çêbû. Te dî çar zarokê min, şeş zarokê min e. Xwedê hazira bihêl û ê me jî erê walla. Her çar li mal ana mezin bûn. Elhemdulillah maşallah biçûka wan neh salî ye. Sax be. Jiyana min wan yanî ez çi qeysî ez dikim ji wan re ez bê qey hindik e. Ez vê bere qetim serê min ji ber wan bilind be. Yanî gorg yanî ca me wilo me eliman, em wilo elimîn, em dibê bera zarokê me jî wilo rabin. Xwendin tenê ketî mesele ji bera xwendin zarok, xwendin, xwendin, xwendin. Ji ber ki ser me çûyî. Tiştê li te çûyî tu dixwazî Ez dixwazim zarokê min îca. E, elhemdulillah ya Rabbi. Şükür ji Xwedê re. Tu zarokê xwe jî hemû. E, lawikê min jî e, Serhed Sefa nihayî. Xwedê emrê ya E, û ana ew jî te dît ew jî wilo kar ma kar dike, ew jî li hebekî wilo kar malî. E, erê walla. Û keçik jî ana mezin e. E, keçikek wê heyî maşallah. Yanî jiyana te û zarokê te teqrîben di emrekî de E, e, wek heval em derbas bûn. Ana ez û wan hevdûr dimeşin gelek caran ez dibêm xwe û biran. E. Yanî jiyaneke xweş e bi rastî. E gelekî xweş e. Çiqa yek bi zaroktî jî hatibê. Erê gelekî. Yek zarokê xwe jî bi xwe re wilo mezin dike. Jiyan eynî dişibê hevdu. Gelek. Te jî û zarokê te jî em jî kêfxweş bûn. Her du dayikê te jî xesûa te jî dayika te jî tecrûbê te ji dest wa girtî. Me jî ji we nas kir tecrûbê xwe me jî ji we girtin. Ji bo yê zarokê te pêşeroja we de jî. Em serfirasiyê ji te re dixwazin. Tiştê te li dibistanê bi dest nexistî jî bi zarokê xwe re jî tê teheqiqêne yanî ev tiştekî herî baş e. Em jî ji bo malbata te, ji bo keda te, ji bo keda her du dayikê te em kêfxweş in û em dibêjin gelek gelek spas. Min ê di nava xêr û xweşiyê de û Xwedê Teala dayika te jî emrê neke, dirêj ke, ser serê te qut neke û xesûa te jî û tu jî ser serê zarokê xwe timî heval bê bi wa re û jiyaneke xweş bi hev du re derbas Sax be ez jî spasiya we dikim û kêfa min gelkî hat îro ro hûn bû mêvanê min û ser çavê min hûn hatin. Em jî kêfxweş in. Her genceke weke te got dibê Mêhvan di bername çanda dayikê de bîrayînê dayika xwe tênê ser ziman em jî kêfxweş dibin. Em jî dibêjin malî ava Sax be ser çavê min hatin ya ehle û sehle. Sax be kurban. Neçe dûr. Neçe dûr, neçe dûr. Van bajaran bê te nabe, bila roj bê te şiyar be, siya til min kolana ke, neçe dûr, neçe dûr. Van bajaran bê te nabe, bila roj bê te şiyar be, siya til min kolana ke, neçe dûr, neçe dûr. Ax bahozê dilê min raneke, rojan li min tarî neke, min ji van dilan deydar neke, neçe dûr, neçe dûr. Ax bahozê dilê min raneke, rojan li min deydar neke, min ji van dilan Deydar neke, neçe dûr, neçe dûr. Çi bi destê xwe negire wek tij lê de nabîne tu bix ji derdên kesên dirêj wek nexweş û ez kumbiş ez qisa tê te nadim sed benda tê dadim ez dînê baweriyê me tu hevalê temê ne şev û roj ez xew nanim îmana pîsa xerakim çi bêjim bela bêjim bawer bike ez negihêjim êgê sixwe re pîne sixwe re pîne ezê ji wa re bêjim. Çi bi destê xwe negire wext jê re nabîne tu bax. Çi bi destê xwe negire wext jê re nabîne tu bax. Dîno, dîno, dîno nexuyaye, ne li ber çava ye. Ka em lê bigerin, ji cewhî neqedin. Ka em lê bigerin, ji cewhî neqedin. Ditirsim min bibînin, saeta ji min distînin. Ya Rebbî min nebînin, ya Rebbî min nebînin. Ya Reb. Wellahî min dîno dît, wellahî min dîno dît. Ka dîno, ka dîno, va dîno, va dîno, vaye vaye, vaye vaye. Dîno dîno, dîno dîno, dîno dîno, dîno dîno, na ez nedînim, na ez nedînim. Dîno dîno, dîno dîno, dîno dîno, dîno dîno, na ez nedînim, na ez nedînim. Wa dîno quzzet qut, wa dîno je'rê qum, hewar û hewar, la zaroka eqlê min xwar, hewar û hewar, la zaroka eqlê min xwar, keçê law eyb e, ez wekî bavê te me. Keçê law eyb e, ez wekî bavê te me. Zimandirêjê qanqutê bite ji rehma Xwedê. Zimandirêjê qanqutê bite ji rehma Xwedê. Dîno dîno, dîno dîno, dîno dîno, dîno dîno, na ez nedînim, na ez nedînim. Dîno dîno, dîno dîno, dîno dîno, dîno dîno, na oh na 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 walla ez nedînim. Na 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 walla ez nedînim. Yadê merheba. Serçava ehlê sehlen tu sax bi Xwedê ji we razî bî. Xwedê emrê we dirêj bike îmanê bo bide. Sax bê Yadê. Xwedê emrê te dirêj ke înşallah. Hem em karin navê te nas bikin Yadê. Navê min Cemîla ye. Wey ser çavê min, ser serê min Yadê. Ez ê çim Yadê jî nas kim ez ê werim. Yadê merheba. Merheba Çawa yî? Ser çava bi selametî sax be Rebbî Xwedê birê te û miradê we mala we bike. Xwedê ji te razî bê. Sax bê. Yadê min navê te jî nas kin? Şemsa ye. Wey ser çavê min Yadê Şemsa. Yadê Şemsa ez ê dîsa çime cem Yadê û ez ê werim. Ê ji xwe me navê Yadê jî nas kir, me navê te jî nas kir û em kêfxweş in yanî. Di dayik li kêleka me û em bûn mêvanê mala we jî, em jî gelek kêfxweş in. Sax bê Yadê, Xwedê ji te razî bê, em dixwazin hê bêhtir Yadê me. Xwedê Teala we ser serê me timî dayîm, we ser serê me qut neke û em jî bi we bilind in înşeallah. Em hemû hevdu temam dikin Yadê. Yadê em dixwazin hê bêhtir Yadê nas bikin. Yadê ji ku derê ya? Ji kîjan eşîrê ye? Yanî tê hatiye vî gundî wela ti keça gundî. Kerbê heme wilo bi xwe bidê naskirin. Ez gundekî jêr Girmeyîr jêr dibê. Girmeyîr. Gundê Milay, Milîn. Erê. Em lê mezin bûn û bi Xwedê xweş bû û Xwedê kar û şixul jî te dî hebû. Me me dikir kar. Ê min bê min min qefl û şal nedîtin bes min bêndir te dî dîtin min dî cercere hebû em zarok bûn tê bîra me. Û em xwediyê gund bûn te dî em xwediyê milka bûn. Û ev ev çend sal ez hatim vî gundî ev. Ez li vê derê zewicîm te dî. Ser çava ya tê. Zarokê te ya dê çend zarokê te na? Zarokê min wele sê lawik in û sê keçik in. Xwedê emrê ya dirêj Xwedê ji te razî be. Yanî karê sereke ê ku te kiriye dê. Ê dikaribî hema behsa karê xwe jî hinekî bikî ji temaşevanan Karê me wele me karê malê kirî ê malê te dî. Karê malê me kirî me qefl û şal nekir ne di wexta me de bû. Te dî bê bes bênder tê bîra me û em zarok bûn. Bes meznayî em xwediyê gund bûn te dî em karê me ê ê mala bû te dî karê gund bû. Bes te li mala bavê xwe kar bêhtir ji vir kir ez dibêjim. Erê wele karê. Her tiştê te anî ser ziman te li wê derê bêhtir kar kiriye. Erê me karê me ê gunda pir bû hebû. Li vir jî te dî heyî bes ne wekê wir bû. Yanî ev der Pezê me pezê me hebû te dî li vir me pez xwedî nekiriye. Cergî dihatim me tu pez xwedî nekiriye. Bes wê de pezê me hebû. Ez herim bêhtir yadê jî nas kim ez ê werime cem te yadê. Ser çawa. Saxbê. Ji xwe yadê karê xwe anî ser ziman. Em ji te jî nas kin. Te jiyana xwe keçika gundî yan jî tu bû bûka gund yan jî hema tu hinekî bênê ser ziman. Ê bi Xwedê ê bi ji wek bêje eslê min Cewheriya min. Cewheriya. Wala mervê xwe min kir li gund bû. Yanî tu keça gundî jî. Keça gund. Ser çavê. Tev eqrebê me em yek in. Xwedê em vir mezin bûnin û wek dibêje Xwedê me Karê nan û tenûr û bênder û qefl û şal û paleya nîska û qirş û piştî û pûşê serî û tu bê çi me kiriye. Erê welleh. Nanê tenûrê me kirî, çekê ser tifkê me kiriye. Me heme tişt kiriye. Me ber xwedî kirine, me pes xwedî kirine, me heme kar kiriye. Erê welleh. Ji xwe tu dibêjî ev qa kar jî me kir. Ji xwe me ji dayika xwe dî jî pirs kir. Yanî li vî gundê. Bêhtirî xwe civata wey vî gundî de ya dê. Welleh ev vî gundî pê derneketim. Yanî civata ku we digerand vî gundî de. Yanî dema berê çawa bû roja îro çawa ye ew civat. Ê bi Xwedê dema berê jî em li hev rûneniştin kêm li hev rûdiniştin. Em kar wehîd bûn law. Me digot Xwedo neb êvar em kar bikin. Û bi Xwedê ana jî wek berê herkê malê xwe civata wilo tê bê li hev rûnê tu neyê. Pîrekî. Yanî bêhtirî xwe bi kar mijûl dibûn. Eh, erê welleh. Em meşgûlê kar bûn, em dergûş bûn, em nevala bûn. Xwedê heya kelpî ji min birîne. Tu bê çi bikirî? Karê berê tu bê çi bikirî? Erê welleh. Ew ava kelpîça ya dê. Gol bû, bîr bû, Gol bû, bîrê bi qelaça bû. Bîrê bi qelaça. Hemû jî we bi qelaça dikişand? Erê welleh bi qelaça û carna çirrik pê ve me çirrik rot kir. Nêzîk bû pê şeş mitro bû. A bîrê vir nizm bû misê me ê jêr ê jêr a. Kirpîçek dijber lazim a 50 500 ba me berrî xwe. Bazar karê xwe zarokê xwe dikir. Ew xaniyê kelpîça. Çiqas yanî wilo hingî û rehet bûn tê de. Xweş bû gelkî rehet bû erê welleh. Ziftanî germ û havînî wek tu berradê de. Xweş bû. Xaniyê kelpîça xweş bû welleh. Erê bi xwedî. Erê welleh. Ya dê ji xwe wexta we kulek jî xwedî dikirin. Eh bi kulek xwedî kirine. Û ew şîr. Eh. Te dî hin çûn ser bana jî û hineka li malê xwe jî xwedî dikirin. Na na welleh em neçûn ser bana. Neçûn ser bana. Xwedê wilo pir tune neçûn bana. Koçerî moçerî me nedî. Ew şîrê xwe çi dikire jê pirçawa. Me geh dikira, me dikir mast, me beled debû, me zarokê xwe difirot, me dixwar, ah wilo bû. Dikir penîr. Musulmanekî wek nara te got eyro 50 30 40 kîloyî çê me çê dikir da wan heqê xwe. Û penîr jî yanî çê dikir? Eh penîr jî me çê kirî qalî for. Roja îro din ha û çawa? Dîsa wa kuleka xwe dî dikin û çawa? Wela ana kuleke bê xêr in. Ema taşiya zarokê me rûn in. Yek û du don û sê û ewilo ye. Nema kar. Kes Wekî dî penîr bû ê kiryariyê. Eh eh. Du miyê bero hevê te hine kilanî nanê bi xwe dikirin. Ah wilo. Pes ev wexta ya pez hilatî. Ger cem era merheba bi pezkeriyê pez nema. Xwedê heya 50 pez cem hebû. Erê wallah. Bi şivantiya wan heya kir. Yanî tu çiwe ber wa jî ya dê. Bes şivan. Ya dê di wê demê de ji xwe dayîk diçû ber pez. Erê wallah. Niha di roja me ya îro de kêm dayîk yanî diçine ber pez. Erê kêm dirin ber pez. Ev heya me de em şivan bûn. Wallah şivan bûn. Xwedê şiveqa kû de çûm heya saet neh de zarokê min ya ku ewro dihat cem min ez hatim malê. Min ca kar malê hundirê xwe dikir. Erê walla. Ya dê ji xwe wextan vegere hene malê ew zarok. Ê bi Xwedê. Ji xwe dayik nemenû dihatin tevn çê dikirin. Tevn çê dikirin, neqiş çê dikirin. Min tev çê nekiriye. Te çê nekir. Na tevn û qij min çê nekiriye. Nizam çê kira min. Na walla me çê nekira. Stêrê li vînê we çawa bûn? Li vînê me hêriya pez bû me hiltanî û mal bû me çê dikir deriban min da xelkê li hêv min deribandin. Em nizanîbûn. Xwedê doşek jî min nizanîbû çê kira. Xelkê min çê dike çik me çikê gund hebû ji min deribandin. Ya dê di wê demê de we çend sîtil savar dikelandin? Safar yanî birxul erê birxulê mero. Ê bi Xwedê neqrî hebû solê deh teneka pişt heft teneka neqriya xwe me tij neqriyê mezin. Û carkê jî ev bermîl hebûn tey di ortê dikirin di du îca di du me du hev datanî me dikelan. Ê berê me wilo dikir. Yanî hemî jî ser desta û şiîrê we çawa bû? Şiîrê ser mekîneya desta bû dihat gund. Hemî desta. Hat gund. Ez birî ji xwe re. Bermîlek di du me dibir. Û îsal hûn ê savêr kelên vê Xwedê na pêşe tak. Xwe ji bîr kir. Ê caz. Em elemîn li ser wir wele. Em nikarin li xwe rê xweş. Ya dê bi rastî jî em kêfxweş bûn. Erê wele. Bixwazê silavê xwe ji kêr bişênê. Wele silavê xwe ma ji kêr ama miletê kurmanc giş. Em giş li xwe hev û birê hev in. Kêfa me ji giş hatê. Erê wele. Bisulmanê hevdûn û hevalê hev in û kurmancê hev in û kêfa me tê wele. Saet xweş ya dê. Em dixwazin dinya xweş bibe. İnşallah. İnşallah dil cihê xwe be ez ê ji xwe çime cem yadê dîsa. Ji xwe yadê xatirê xwe jî xwest. Bêjê sever berê min dikelan. Erê ê me jî min keçik bûn. Û îsal ez nema. Îsa ê me min keçik ez jî keçik bûm me. Ji xwe min jî dît dibere te got ez jî hatime cem te. Zanê ez keçik bûm me dikelan me sê çewal dikelan genim me gelek dikelan. Me bilxur me digot bela pir be. Me gelek bilxur çê dikir û me şiirê jî mekîne dihat me dibirî. Mekîna şiira bû. Bi xwedê ew kişti bû. Yanî berî mekînê jî dayik ne me digotin ew ê desta ew ê rişte rişte ew şiîre bûn. Erê erê hevîrê xwe dikirin hevîr dikirin û bi desta dibirîn berî tê bîra me. Bêyî mekînê. Bêyî mekînê jî me dibirî. Erê. Bêyî mekînê me. Gihayî wê nake. Me ew dît me ew şiîre me dibirîn desta welleh. Digotin hinekî qalind bûn, li halê xwe jî çêdibûn, bêyî bikevê nav savêr de. Digot bera şiirê we hûr min ji bo bilxur xweş be. Şiirê hûr me dibirî, me li malê dibirî, giya me digiya şeş heft teneke bilxur ê hevîr şiirê me dibirî. Gelek me dibirî. Ez ji bo te dî bilxur gelek bû. Xwedê îsal tê kelênê tu jî. Na bilxur em. Tu jî nema dikelê. Em jî nakelîn na welleh ma nikarin. Nema hetî xweştir bûyî. Hetî çê bûyî. Belê belê. Nema karin. Ya dê ji xwe destê te jî deqin ser in. Em deqê min. Diranekî zêr jî. Erê erê. Em dixwazin heme tu ji me re behs kê ji kengî ve ev deq destê te na. Diranê te zêr jî heya. Min got ev deqana ez wek vê keçikê emrê min heşt sal bû neh sal bû ev deqana min xwe kirine. Ev ana zû de ne. Yanî dayika te ji te lê kir yan Wala min ji xwe dikuta. Kêfa kêfa me dihat me digot bera te destê me ji bo te jî deqa lê kin. Erê. Ev dayika min yekemîn got dibêjê min destê xwe deqand. Êdî tirê hemî jî dibê em piçûçik bûn. Em zarok bûn. Û ji me re hineke dî deqandin. Erê wala me zarok me lê dikir. Ne em wek vê keçikê bûn. Ya xwe wecih jî te çêkir ya. Ew jî. Erê erê. Yanî te bi destê xwe deqand. Destê xwe min dest kesî ne nekutayî ji min. Wala min destê xwe çêdikir. Zarok bûn me çêdikir. Ji xwe diranê te jî ez nizanim ne zêr e. Diranê min kuro min wala. Kuro min e. Ne zêr e. Min jî got qey zêr e. Ne zêr. Diranê me çi ne. Ya dê ji xwe di roja me ya îro de me ji yadê jî pirs kir. Ji xwe yadê xatirê xwe xweş temaşevana. Em zanibin yanî civata di vî gundî de ji xwe hemî jî eyn malbatek in, hemî jî yek eşîr e. Keçik jî hatine bûne bûkê vî gundî ji xeynî eşîr e. Yanî civata we di munasebatê we de, di eyda de, di kêfxweşiya de yanî civatê we çawa ne ya dê? Civatê me Dikaribin heme civata we nas bikin. Civatê me kes narin ba kesî, ji merivê hevdûn jî narin ba hev. Ne carkê ne munasebatekê dirin ba hev û hew. Em ji behsa wê munasebetê. Herkê mala xwe de ne. Kes narin ba kesî ji xwe re. Ji merivê hevdûn jî yanî ê vir. Wextê ê me bi keçik bûn jî gundê me wela gundê me xweş bû. Gundê me xweş bû. Eyda em heya eyda em ji xwe re em diçûn eyda em digeriyan te dî. Diçûn eydê xweş bû. Yanî hûn mezin jî bûn hûn diçûn. Em qîz bûn em qîz bûn em diçûn eydê. Eyd xweş bû eyd xweş bû wele. Ana ê ana narin eydê feqîra çê çê yek heba dirin ba hev pir narin. Yanî wexta hûn diçûn cem hevalê xwe hevalê we jî dihatine cem. Em ew dihatin em jî diçûn. Belê belê. Niha li vê derê weke vî gundî ya dê dayik jî. Cardî ew mubadera eydê, wexta diçine eydê hevdu qey nîne di vî gundî de. Berê eyda dirin Her cihî heye yani. Erê erê dirin ba hevdu te dî ê merivê hev dirin ba hevdu gelkî te dî ê gelkî zarê apê hev in. Dirin ba hevdu ê dijî te dî silavê li hev dikin ba hev in. Yanî kêfa wan ji hev dûr tê baş in yanî te dî. Wilo ye. Gundê me xweş. Yanî gundê te yî wir bêhtir kar te li wir kiriye. Tu bi keçikayî li wir li eydê gerhaye. Ji xwe ne eyd e jî me eyd anî ser ziman ji ber timî gereke yek li pey eydê xwe, çanda xwe yî di eydê de timî gereke yek ji bîr neke. Min jî wilo ji te pirs kir. Mala mala ji bîra me ro dirinê. Erê vê ca te li wê dê bêhtir yanî cewê wê dê bêhtir te eciba. Cewê me xweş bû wele. Bes îcar te dî me re xweşbîra dike. Ew çel sal çêbûyî bi zêde belkî em hatine vir zû de em hatine. Yadê emir dirêj be înşallah. Tu gelek eyda bibînê û li gelek civatê xwe bigerên înşallah. Û Xwedê me şîretê we jî dûr neke înşallah. Û temenekî mezin sax be yadê. Kêfa me ji vî welatê me re tê te dî em em giş bi yek bin. Em kêfa me ji hev dûr tê welleh. Gelek spas yadê. Tu ji bo wî dayika çi dibêjî? Dayikê got li mû te temaşe dike. Kesê got li me dimeyzênê, li me guhdar dikin. Tu silavê xwe ji kîr dişiyênê yadê kerem ke. Erê wele ma em kesî nas nakin te dî. Silavê xwe ji dinyayê re bişîne. Wê bigihê. Wele hîn wextê gewlo şer çêdibû em em diketin tayê me digot xweska hema ev şeraya betal bibe û em kêfa me bê hema wilo wilo xweşî bê û welatê me xweş bibe te dî me re dixwaze welatê me ro xweş bibe. Erê wele. Gelek spas yadê. Ez bi mêhvandariya we kêfxweş bûm. Em jî nikarin zêde we biwestênin. Her çiqa wextê me hindik jî bê, we bernamecê me têr û tişik kir. Em jî dibêjin malî ava. Xwedê temenekî dirêj bidê we û pêşeroja we jî hemû bê xêr û xêrat ji we re. Gelek spas yadê. Belê temaşevanê hêja û delal, bi rastî jî îro em mêvanê gundê Cewher bûn. Gundê Cewher ji xwe girêdayî navçeya Amûdê ye. Me dayikê xwe ziyaret kirin, dayikê me jî behsa eşîra got vî gundî de ew jî eşîrek e û eşîreke dî jî ji derve hatiye. Eme dayikê me jî tiştê ayîne ser ziman, me jî tecrûbê xwe ji wa girtin. Dayikê me behsa dîroka xwe kirin, behsa karê ku di jiyana xwe de kirî anîne ser ziman. Em jî ji bo yî hemî temaşevana dikine xelat û diyarî. Ji bo yî beşdarbûna we jî em gelek gelek kêfxweş in, em we spas dikin ku li her gundî û me re dicivin û jî derbasî cem dayika dibin. Em ê niha li vê derê xatirê xwe ji we bixwazin. Heta heftiyeke dî li benda me bin, niha jî bi xatirê we.